Krîza rêgirtin li ber derbasbûna penaberan ji aliyê welatê Maqdonyayê ve berdewam e. Di gel rewşeka xirab li ser sînor. Welatê Ostrîya jî bang li Yûnanistanê dike ku rê li ber hatina penaberan berev Ewropayê ve bigire. Wezîrê Berevaniya Yûnanistanê Dimitris Fitsas ragihand ku 32,000 penaber û koçber niha li Yûnanistanê dimînin li benda derbasbûnê ne. 6,857 ji wan penaberan li giravan dimînin û yên din jî li beşê bejayî ji wî welatî dimînin. Ji aliyekî din ve Ajansa Nûçeyan ya Frensî AFP ragihand ku rewşa penaberan li ser sînorê Maqdonyayê gelek xirab e û bêhtir ji 11,500 penaberî li benda derbasbûnê ne û di van rojên borî de tenê 1200 penaber derbasî Maqdonyayê bûne di deriyê Îdomînî yê sînorî re. Her li ser krîza penaberan, welatê Ostrîyayê jî bang li Yûnanistanê kir ku rê li ber hatina penaberan berev Ewropayê ve bigire û nehêle ku keşteya xwe berev Bakurê Ewropayê ve berdewam bikin. Wezîrê Derve yê Ostrîyayê Sebastian Kurters di hevdîtinekê de li gel rojnameya Süddeutsche ya Almanî got ku divê siyaseta Yûnanistan ya rêpêdan li ber hatina penaberan berev Ewropayê ve bê rawestandin. Sebastian her wiha siyaset û planên xwe yên nûh derbarê penaberan de ragihand û got ku ew hewl didin ku navendên vehewandina penaberan li Yûnanistanê vekin û penaber li wir niştecî bibin û ew yek bi alîkariya Yekîtiya Ewropayê were pêk anîn. Ji aliyekî din ve rawêjkara Almanyayê Angela Merkel got ku ne ji mafê penaberan e ku ji xwe re dewleta ku bixwaze lê penaber bibin destnîşan bikin. Hêjayê gotinê ye ku ji nîva sibata borî ve welatê Yûnanistanê 4 navend ji bo vehewandina penaberan vekirine.